Silav bînerên hêja, bînerên bernamê Derbirîn. Xeleka me ya evro dê li ser wasta û wastakariyê bîtin. Wasta û wastakarî êke ji karên ku welatiyan tûşî arîşan dikin û bi taybetî jî yên derûnî. Hebûna wastê di nav dam û dezgehên hikûmî de wekû nexweşiyeka dûm û dirêj lê hatiye, ji ber ku zerermendê êkê ji vê karê her feqîr û jar in. Da em û hûn bizanîn gel û xelk bo evê diyarda neşirîn çi dibêjin, digel me de bin. Bi dîtina te wastekarî di nav dam û dezgehên hikûmî de heye? Belê heye heye. Ji heger nemînîtin dê me pê xweş bîtin êk ewilî ka ji destpêkê ji kesanê te vê xwedan desthilat dest pê biketin vê ferq û cudayî neyê li nav miletî de dê baştir bît bo vî miletî. Eger çi ne wastekarî tête kirin? Eger wextê kesekê bê desthilat bîtin vî vî welatî de teb'en dê wastekarî nebîtin, xwedan şiyan nebîtin, xwedan kesanên te nebîtin dê welêtin. Kê zerermendê êkê ye ji vê diyardê? Her hevalatiyê bê desthilat e. Ev di vê jiyanê de meselen kesê xwe nebîtin, an pisomekê wî, an xalekê, an kesek kesekê wekî bijin xwedan şiyan pê dariyê de şol neketin, teb'en diyê bê desthilat bîtin di vî welatî de. Çi bihête kirin de ku ev wastekarî nemînît? Ew dimîte ser erkê hikûmetê. Ka kî ye meselen vê wasteyê diketin, vê ew vê ew diyê nehêlin di nav miletî de. Bi dîtina te wastekarî di nav dam û dezgehên hikûmî de heye? Belê ekîd ye. Xwedê her daîreka tu biçiyê te wasta nebîtin geleka bi zehmete şolê te meşîne. Eger çi ye wastekarî tête kirin? Eger Xwedê wekî mirov kanê alê kirî li dawayî re meselen wek hedê çî cinsiyeke derê xî yan cewazeke te wasta nebît peyva te texîr kin. Xaseten ev aydê cewazata û gele camê çoyîne yanî te wasta nebît dê texîr bî. Çi bihête kirin da ku wastekarî nemînî? Xwedê vê qanûneka diristî bît û hikmeta me ser çi dînin va mesolêd me û va midîra hemiya ku wekî hemiya ji têk hesab ke. Gelekê teng feqîr in, hejar in, wasta nîne. Meselen çe daîreke bi saeta dimînî. Dîtina te kî zerermendê êkê ye ji vê wastê? Zerermend xwedê şehb e, ez im, yê dî ev xelke xir e. Yanî xelkê hejar e. Zerer pitir bi wa dikevîtin. Dîtina te wasta di nav dam û dezgehên hikûmî de heye? Belê, bi şêweyekê giştî ez ê biçekê bas serkem. Ji ber ku em komalgeheka eşîretgerî ne û komalgeheka nasyar an ku ê ku niyasîn an ku dimayê dibêjin rehmîn yani gelê ku eger ev rûke ez kareyekê nemeşîn ez nexweş mirov im beramberî wê an ê karê min nemeşîn dam û dezgehekê hikûmî ew nexweş mirov e. Ji beramberî hindê jî em wekî dibêjin eger bi sehkeyînê rast e eger xemsariya cihê karî de divêt ez sehkeme Wasayeke karê min asan asantir lê biketin. Li her hal hindî niyasînî û eşîretgerî û binemalê hebît, çi car em gileyê li wastekariyê nekeyne we. Tu nabînî eger wastekarî hebîtin dê di zû gendal nav civakê me de zêde bin? Ekîd yanî ev êşa vê gavê em tê de dinalîn, ev qeyranê dike tê de dibin. Yek ji xalê serekî ew e ku wastekarî bûye. Yanî yek ji xala here serekî li pêş de wastekarî bûye ku ev rike bûye Qeyran nav miletê me ke. Eger ev xala wastekariyê ji nav rakeyn û bind birkeyn, bît qeyrana me siviktir lê bihêtin. Ekîd yanî wastekarî êkî ji xala geleka pêş çava gendeliyê ye. Bo nimûne ser wekî dibêjin di sekterê damezrandinê de yanî bi dehan kesa dibînîn ku wasteyê şexsekî hatine dame an wasteyê mamê xwe, xalê xwe. Yanî wastekarî êkî ji xaleka zor a mezin a gendeliyê ye. Em şîn yanî bêjin ku zerermendê yekê vê texa destkurt û hejar e û ev e jî vedigerîtin bo nebûna sîstemekê wekî dibêjin yê rasteqîne yê ku zal bît ku çi wekî dibêjin dadperwer serhemiya belave bibîtin. Ev eke sîstem yê xurt bîtin gelek dê wekî dibêjin nexweşmirov tê de derkevin. Sîstemê xurt nebîtin gelek dê xweşmirov derkevin gelek jî dê Mîna li malê xwe ne têne damezrandin û ne dijîn diristayî. Ev car li vê re divêt me sîstemekê. Wekî dibêjin yê mukum hebîtin ku dadperewî bigehîte hemî texê çînê civakî ku evrike bila bo nimûne li dayîrekê ez gelek cara mirace dê bêjin ku filan kesê min ê niyas li virê de muamela min zî meşînîtin an dê çite nexweşxaneyekê an ewekê yanî ev e kar dirist tê rêve çînin bes her xelkê me yê fêrî hindê bû eger nasiyarek li cihekê hebîtin yê piştger me biçîte wî dayîrê meşê şûdayî çi bi her halek yanî bi giştî dê behs bikem ne bes wekî dibêjin ser ku hikûmetê guneh bar bike an hewelatê guneh bike hindî eşîret gerî û mirov kanê hebîtin her dê wastekarî jî hebîtin. Dîtina te wastekarî di nav dam û dezgehên hikûmî de heye yan na? Pêşekê bi xêr bin. Em di welatekî de dijîn. Tu qet bar neke wastekarî ne di dam û dezgehên hikûmî de. Yanî xwe astê jiyana mirovayetî de îlla dê hebî tu hemî wexteke hey û hemî wexta dê hebî jî û dê hermînî jî. Ji ber çi dê hermînî jî eger çi ye? Egerê vê însan hemî ne yek îslûb e, hemî ne yek zanîn e, hemî ne yek eqliyet e. Rebbilalemînî însan êdayê her yekî bi şeklekî însanê nefsnismê hey, însanê têgihiştiyê hey, însanê netêgihiştiyê hey, însanê qenaet hey, însanê hey qenaet nîne. Ew ê qenaet nebî teban dê muhawleyê ketin. Beramberî wî jî herê heyê şûl destî de qenaet nîne. Li vê re xilas nabîtin. Dê her berdewam bît. Em şê bijne te silbiyatê tu ekîd gelek in. Yani ne mesele ku yani tu li dam û dazgehê hikûmî bigerî heta tu biçî meselen ez şê bijme te heke tu xêzanekî pêk bînî dê bi xwe wasta girî heta tu biçî şê evê şolê berî vebînî. Mustewayê însanê hemî zorê tebîî ye yani ne ne xelel e ew. Yani jin jî jin înan jî bi wastakarî ye. Navê dê xalê bey, xaletê bey, dê mirovê te bey, dê mirovê xwe bey. Eve jî wasteyî ye. Çi bihête kirin de ku ev wastekariye nemînîdin? Her mînît. Her demînît. Keraya min her demînît. Û her yani ne mesela welatê me Kurdistanê heye ve ne tiştekî xerîb e. Yani li Saudiyê berê beytê lê wasteyî heye. Yani tu neşê ev înkar kes neşê înkara vê biket. Bes li muqarene tem gel dewletê dî hemiya em nimûney ne yani me çi gendelî û wasteyî me nîne pêş pêş dewletê pêşketî ve. Rastî wastekarî kirtorekî kevn e yanî ji mezina dest bigirî heta hatiye xwarê. Yanî ev tişte yanî nika her çi çi daîreka hikûmî hebî, çi wezareteka hebîtin, çi tiştekî li Kurdistanê û li Şerqil Ewsat xirê jî wastekarî tiştekî serekî ye. Yanî dam û dezgah de heke te wastayî nebîtin tu neşê çi tişta bikeyî. Yanî ev tişte ji cihê mezin hatiye xwarê, bi cihê xwarê jî elim tîne û Hebûna wastekariyê tiştekî xirab e, welat pêş nakevîtin. Yanî wastekarî ziyaneka geleka mezin welatî têxît wekî nike ew qeyrana em tê de nîveka wê sebebê wastekarî ye. Eger çi ne ku ev wastekariye tihête kirin? Eger gelek tiştin wekî tu gelek yani meselen hey part dê wasteyê bo te geda tu şeş hizba wî yê hey tu mirovê wî dê dairekê de şûra te meşinî de tu qedrî meselen ala esas ev xwe hizir diket ev mirovekê mezin e yani eger nike teînekê tiştekî mirovê ez bes dê mirovê xwe teîn kem yani hosa geleka xirab e ev tişte dinyayê xirê nîye bes tê şerq Awsat û herêma Kurdistanê. Hebûna wastekariyê bi dîtina te diz û gendala zêde naketin li welatê me? Belê manê min wekî min nikek gotiye te ev qeyrana em nikek ketîne tê de nîvek sebebê wastekarî ye ber ku bê plan e. Ez dê mirovê xwe teîn kem yê dî mirovê min e ez çûme dayra mirorê mesela me mirovê min e tiştê min hemayê dirist e. Vîca hîngê dê hemî mirov wisa elim in dê her yekê bo mirovê xwe ketin di wekî bo eşîreta xwe ket pêşkeftin namînit. Baş e çi bihête kirin da ku ev tişte nemînît? Çi bête kirin? Ev tişte rastî fetreka ewê dî pê vê em careka dî pê pêdaçûnekê da xwe da bikeyn. Yani bizivirîne ser sifrê û dest pê bikeyne ve. Hikmeteka ez yani ewil vê ev tişte hikmeteka teknoqrat bête danan. Yani her yekê nike ez. Ev seyda me naçi bît ev çim xêr şol bikem. Her yekê şolê xwe biket û pêşkeftin û naçi bît wisa dê pêşkeftin çê bît. Yanî her yekê bi şolê xwe biket eger şola min nebî vê ez wî tiştî nekem. Dîtina te wastekarî li Herêma Kurdistanê heye? Xwedê belê eya hey. Xwedê ema mirov mirov kanê eve mirovê vî ye an eve şermê ji vî diketin an eve ema wisa ye yanî Kurdistanê am yanî wasta ya hey û gelek yanî îhtîmala gelek erda hey ne bes Kurdistanê bes pa Kurdistanê bara bitir yanî îhtîmala ji hemî erda bitir ya hey. Xwedê wek hevî wek hevî yanî nabêjim eve meselen mirovê min e an eve pismamê min e an eve Dirist e bila yanî îhtiramayî jî bête girtin mirovaniyê û an eve jî tiştekê can e bes pa naçê bîtin meselen vê gavê dê bêjîn hema hemî herê ku mirovê xwe herê ku mirovê xwe yê dijî mîn te li wêrê meselen evî şehadaya hey li çi erda qebîl nabît evê meselen wasitaya hey an mirovekî hey li erdekî qebîl bîtin îhtîmala şehada wî çi nîne jî îhtîmala çi nexwandiye jî dê li cihekê baş damezrînin. Ev tiştekî xelet e. An jî meselen êkî mişkîleka hey an ewîdiyeka hey yê wasta nebîtin dê kevîtê yê wasta hebîtin ji hemê erda dê xilas bît. Ev jî tiştekî xelet e li vêrê. Bes yanî li Kurdistanê bara bitir ya hey. Heke ji derve ev tişte nîne. Îhtîmala vê gavê ya te xweştir. Îhtîmala hevalekî min ji Ewropa hatibû bawer bike got heke vê gavê sirayek bît meselen dê bijîn sira hêka ye. Wezîr li pişt te bî çi nabî bête ber singê te. Yani wê hesêbê bike yani got tu wezîrek û ew diyek yani hen hemî mirov in. Dirist e ew cihê xwe da meselen wezîre ew diye bes çi nabîtin meselen eş te bête tevdîl kirtin tu jî muwatinî wekî wî. Hebûna wastekarî çend tesîr li welatiyan dike? Dest bike bi xêratina dikin pê xweşxalên gelek. Xwedê her miletekê hebîtin pêdiviya til bêjin her mewzifekê ferma berekî bîtin. Deyne cihekî minasib. Mirovê minasib deyne cihê minasib. Ji ji berên deynî ke wasta ye, bi rastî gelek gelek tetîrê li miletî tîyetin, xwe ji desthilatê bigire û heta ebsed însan ka kî çike tetîrê gelek diketin. Gelek tetîrê dikin, ekîd. Eger çi ye ku wasta tête kirin? Ekîd, eger ev e me gotî ewelen dersdayî kesî îxtiyar nakin deyne cihekî minasib ev e geleka muhîm e. Yanî her kesekî îxtiyar kin bo mensibekî lazim e bi şehrezayî îxtiyar bikin deyne cihekî minasib ev e êk. Ya duyê ekî mihasebe nîne, dîvçûn nîne. Eger dîvçûneke hebît ya mazbît bêguman vî tişte nehate kirin ekîd gelek. Ev dîtina te çi bihête kirin da ku ev tişte nemînîtin? Dîtina me ev e lazim e ne bes gotin bîtin, kene kiryar jî ne bes em biryar bideyn û biryar li cihê xwe bît ne ekîd lazim e kene kiryar û dîv biçin û mutabaa hebîtin ev tişte înşallah namîtin. Dîtina te wastekarî di nav dam û dezgehên hikûmî de heye? Gelek. Gelek a heye. Çi cara gel te ev tişte çênebûye? Ew bi xwe ez bi te rastî bêjim, eke ev çime daîrekê, heke min çi wasta li wê nebît ez naçime wê daîrê. Çunku şolê min pirê ve naçit. Ez ez naçim yanî weznê xwe, şexsiyeta xwe bînime xarê du saeta li ber pencerekê, li ber dergehekî bim û şolê min pirê ve nabin heke min wasta nebît. Yanî bi dîtin yanî bi dîtina te wasta baş e? Wasta baş e. Wasta heke me neba A em da çend 20 salê dî sîh salê dî ji bigavkê da pêşkeftî tîr bîn. Bes wasteyê yewel me kirî ku em her mirawihê bikeyn cihê xwe da bizivirîn em pêşve çûnê nekeyn. Baş e eger wasta bihête kirin kê zerermend e ji vê tiştî? Em hemî. Em hemî zerermend î. Ewelen em tebeqa amî e yanî ke ke milet gelekê zerermend e. Bi dîtina te wastekarî li Herêma Kurdistanê heye? Gelek o zehf e. Her ser tiştê biçûk û heta yê mezin. Yanî hema yek diçît yê yê pêçîbûye diçît tiştek divêtin dê bo hebît. Çiku wastê xwe yê heye. Dê çît yê feqîr e neşît wî tiştî biket û bo nabît. Baş e wastê çawa tête kirin? Xwedî waste yanî dê sehketê êk. Wasite hema ji hemî nihiya ve. Êk êkî niyasîtiyê mezin e, di telefonekê ket heke wî jî ne niyasît ew ew cihê ew çitî di telefona wî ket gelo xwe dibijtê bike jor be. Yanî hema vê gavê tişt nêzîktirîn tişt yanî cewazat em dibêjin bûne vîze vê gavê diçe jor bawar bike li wêrê her hîviya SMS bimîne ta bo te tê yê wasite jî hebîtin hema ji te jor her di rojê de dê wergirî tu lê de tu êtin. Yanî ev e tiştekî basît here xestê her wisa dê çîn de îşaet dibijte te nînin. Yê bo zengînekê çewêrê an wastê xwe yê hey dê feqîrek çî pê çênabe bişte eyad erdekî bigirêt fehsêt xwe biket eve tiştekî basît em dibêjin dê nakete jûr ve dê biştê nîne ev fehse nîne ev îşae nîne. Yani vja nihiyet mezin yani ji biçîkî heta mezinî ev tişte tişte yani Ev tiştek gelekê yê zêde li Duhokê. Bi dîtina te kî zerermendê êkê ye ji vê çendê? Feqîr e. Yanî ev ê çi destî dane. Ev ê neşid yanî kesê bi niyasîtin. Yanî feqîr ji hemî nihiya ve zererdar e. Bes ew. Ez xwe ev e dîbûna min e ez wê dibînim. Çi bihête kirin da ku ev tişte çend nemînîtin? Zehmet e nayê de çêkirin. Hindî em li vêrê nayê te çêkirin gelek bi zehmet e. Zehmet ez yanî tiştekî bi zehmet e bê te çêkirin. Yanî ev hindî me bîr her ev tiştê hey westeya hey û nayê te yanî ji vê bê te şidandin şidandin nîne. Dîtina te wastekarî heye li Herêma Kurdistanê? Belê erê wala gelek. Hema ez yek şiwanim ez jî eva 2012 wer ez xilas bûm. Heta nûke bo min çi nehatiye kirin. Hema ez talaba me ez pê weziyet xwe veşûr dikim. Cana ez hema xelkê me am hetan. Hema biçe dayîrekê ta wastana bî tuna meşî. Çi xestî her roz hema çi dayîre bî. Yani ya yoş hedî şwe der. Baş e, ev dîtina te eger wastekarî hebîtin, diz û gendala zêde naketin li civakê me? Xwedê berê wala gelek. Heta nûke ma yê dibêjin ara sos ev gendal me birîne dadgehê me kes nedîtiye. Ama ama her her çi erd çi çi rabû xwan yek an tiştek çêkir porê wasta. Erê xwe. Kê zerermendê êkê ye ji vê çendê? Xwedê zerermendê yekê ama em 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 ez im tu yî. Ev şabe hem ye. Bi dîtina te wastakarî li heye li Herêma Kurdistanê? Destpêkê dest bi vî bernameyê Sayê Can ji binê wastakarî gelek e. Xwesten mihafiza bi Duhokê li Badînan. Li Bexdê gelek mesûliyet me dihên muamelekê meşînin û wasteyê zîko dê meşît. Heke mesela feqîr giştî min biçît bo zî nameşînin. Basîtirîn tişt dê cinsîya xwe meselan cinsîya Iraqî dê bi xwe çêke, bi kurê xwe dê çêke an bi çêkê dê çêke. Di Bexdê her çi kesekî hat êk feraçû meşand bê mawasteyî û êkî wekî min dê çî mawaste nîne. Bîte me re sirê bike. Siran du saet û sê saet û gele vedikêşîtin. Em dixwaz hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin ev wasteyî bila nemînît. Pitir tesîre ser çîna feqîr û jarî. Çimkî gelek cara mirov pê pê ve mandî bû û amla xwe li birêve çênekiriye. Dîtina te eger çi ne ku wasta tête kirin? Xwedî dîtina min gelek tişt in. Dîtina me weke serkirdekî xeletiyê kiribe çi hesab gel nekir, çi pê nebe di wasteyê kurdî bi gelekê dike. Heke ev ez gelek bizanim wereqekan du wereqê doneyekî heta muamelek bi me şand. Fî sebîl bes wasteya bikirî. Feqîriya pore nîne carek bi te de zengînekî bû an wastekarekî bû meşînî din. Bi dîtina te wasta û wastekarî heye? Belê wastekariya hey. Bo nimûne min diya xwe erdekî çêkem. Gotî bo te naçê bît wekî te vêtin. Bes bo hindekê dî hema çi avêtin kes neşêt biavêtin. Dirust e bo hindek kesa wastekariya hey û dirust e û bo dikin bes bo hindekê dî naçê bît. Dengê xwe gihandiye erdekî. Ma em dengê xwe bigihîne kê ew e yê wastekariyê diketin ew ê li bir pişt mêzê her ew e. Her ew e wastekariyê bi alemê diket û xeletî her ew diket. Zerarmendê yekê her feqîr e kesê dî nîne. Zengîn zerarmend nabî çi cihekî. Çi bihête kirin da ku wastekarî nemînît? Wala me dêt wastekarî nemînîtin. Ew kesê di wastekariyê dike dîvçûnek dîfa kesa hebît. Wastekarî heye? Wastekarî hemî wextaya hey. Ew jî zivrî sebebî yanî seqafeta wî miletî xasan ev miletê di vê menteqe em tê de dijîn yanî gelek cara ew bi xwe yanî hewl dide bi xwe vî tiştî peyda ke di wextê tişte dayîrekê an her erdekê hebît yanî wekî tişteke di şexsiyeta wî de ya çêbûyî wekî heke wastekê bi xwe bibînî medheve dibînît vî tiştî û heqê yekî dî jî bi xwe tebîî dê bînît yanî wekî mafekê wî yê rewa ye. Tebîî ev tişte xir zivrî te Min got wekî min gotî seqafeta mirovî. Heke mirov tê bigehîte bi diristayî yanî cihê wextê çi şolekî biket yanî heqê yekê dî nexwe gelek çêtir e yanî vî tiştî neket. Kê zerermendê êkê ye ji vê çendê? Tebîî ew ê mafê wî yanî cara dibêjin yê kêm yanî neşêt bi xwe di jiyanê de gelek meselen tiştî biket. Hawlatiyê basît cara em dibêjîn zerermendê mezin dî vî tiştî ew e. Xwedê çi bête kirin mayên tebîî yanî lazim e hindek pêngav bêne havêtin yanî ser astê yanî yasayê heta ev tişte neyête kirin. Yanî hisêb ke reîsê dewletê û yê ji xwe re biçîktir heke beramberî qanûnê êk bin tebîî ev tişte bi xwedê şolê xwe birêve bet. Hebûna wastekariyê çend tesîr li welatiyan diketin? Xwedê gelek tesîrê lê diket bi hemî asta yanî tesîrê li kar û barê te hemî ye dikirin yanî sîstemê me teqrîben ketiye ser wastekarî yanî bûye erfek yek bo me her karekê te tu bike yan te vir bike eger te wastekarî di nav de nebî te dibînim ya bi zehmet e bo nûke em ê bikin vî karî. Kê zerermendê êkê ye ji vî çendê? Ekîd hewlatî hewlatî ji tebeqa feqîr an ya mutewessit ev tebeqe bilind ne ew her mustefîd in ew mustefîdê tu wastekariyê ne. Çi bihête kirin da ku wastekarî nemînît? Wellama her şekî bête kirin bes hindî zîtir ba çêtir bû yanî eger hat ba kirin nedigeşte vî astî bes ba vî jî her baş e. Eger westakariyê nehêlin ekîd dê wezî gelek baştir bî taybet bo feqîrî û hewlatî ya hemû ya giştî. Eger westakarî hebîtin dîtina te diz û gendala zêde naketin li civakê me? Ekîd ekîd ma vî gavê wezî nûke hemî westakarî tesîra lê kirî û eger westakariye neba ev ew neba nedigeştine vê qeyranê û vê nexweşiya vî gavê miletê re derbas bî. Piştî ku me û hewe guhdariya evan ray û boçûnên cuda yên welatiyan li ser wasteyê kirî, gel û hikûmeta herêmê dê karekê cidî ke ji bo nehêlana evê diyar dê aya ev pêngava di nava projê çaksaziya herêmê da bît, em û hîn dê li hiviya bersivê bîn di rojên bihêt de. Heta xelekeka dî û babetekî dî jî bernameyê derbirîn, bimînin bi xêr, bi xatira hewe.